Belê temaşevan hêja a niha bi me re ye li ser hêla Skypeê mafnaz û çalakvanê mafê mirovan Birêz Hisên Çelebî ji Elmanyayê. Birêz êvara te bi xêr di asteke û wek rewşa ku deverên Kurdî tê de derbas dibin a niha tu çawa li mafê mirovan li hundirî deverên Kurdî li Sûriyê dinêrî? Baş îro salvegera Roja Cîhanê ya Mafên Mirovan vedigere û çar rojnamevan ji hevalê me li Der'a jiyana xwe ji dest dane. Sersaxiyê ji Televîzyona Orient taybetî dixwazim ji ber sê ji wan ji karmendê wê bûn. Belê zor spas. Bi rastî yanî ez tiştên gotinên xweş mirov dibihîze tiştê li gor devera kurdî çê dibe lê mafê mirovan ne danheva gotine gotinên xweş e ne rêzkirina gotinên xweş cem hevdûn e ne meselak ne rojek folklorî ye ne meselak folklorî ye em ê hinek ereb hinek kurd hinek siryan em ê bînin cem hevdû em ê wêna ji war bigirin û bela bikin. Ka em binarin bi îro çi ser zeviyê çê dibe ka îro îro gerek em bigerin ne li mafê mirova ê kurda li devera kurdî Li devera ku navê kirine kanton. Îro em bigerin însanê kurd nemane. Divê em ser mirovê kurd îro bisekinin. Çima mirovê kurd dev ji vê deverê berde, dev ji mala xwe berde û çola dikeve? Gelo îhtîrama saziya heyî, îhtîrama wa gotinê xweş, îhtîrama wê qanûna ku îro rêveberiya xweser, rêveberiyê ji xwe re îro danî îhtîrama we heyî em bînin na. Em bînin îro çandina a diktatorîk nû heyî hîn diktatorê ê kevn hîn li erdê ye. Em nerin îro dûrkirina kesê ku muxalif bin, kesê ku bi siyaseta desthilata gel îro heyî, kesê ku biwar be, ne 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 yek be, ne yek nerîn be îro berayî din. Gelek carî me 20 Ji vê desthilatê hinka digot ji xelkê re digotin ê ge giyaseyê me qanûnê me neecibîne ê go ne bi kêfa îna bere derkeve bere her domîz bere her dirokîtekê bere her. Em dibînin îro revandina keşka ji bo wa bi çek bikin. Em dibînin îro bi du xorta dikevin ji bo îro wa leşkeriya neçarî cî bi cî bikin. Em dibînin îro şerê perwerdiyê îro kes kes nema diçi medre mekteba. Em bînin kesêk di zarokêk di mekteba dimînin mêjiyê wa ji nû vir tê şûştin ji bo diktatorîk nih ji bo Belê birêz Kek Hesên ez dixwazim li vir ji te nasib eger te te guhdarî birêz Hekem Xilo berî ku tu bi me re zindî bî ew jî zindî bû li ser telefonê wî digot ku wan wek Rêveberiya Xweserî û wek Encûmena Zagonsaz li Kantona Cezîrê mafê merovan ew mafê merovan diparêzin. Yanê û tu jî aniha tu dibêjî ku yanê tu tiştekî din dibêjî. Eger tu kanibî ji me re zelal bikî. Birêz birêz Riyad ka ez te jî em karin ana ji xwe re em em gotinê herî xweş bînin em karin li va qanûnê ser mafê mirova em hemî bînin û têxin kaxeza de û em karin bêjin em va mafê mirova diparêzin lê gava em ser Li erdê tişkî dibînin. Gava em nerin sedhezara Kurda dev ji devê berdayî. Gava em nerin ku ku dever heme bûyê tehrîbkirin. Em dînin gava ku nikarîbûn berevaniyê di ber kantona xwe yî Kobanî de bikin û nebihên kes di ber wa jî alîkariyê bike. Em dînin 300 400 gundê Kobanî wilo vala kirin îro di taxa Kobanî di şer mayî dûr de. Em dînin tevî wilo jî nahêlin kes her alîkariyê bi war bike le dibin elema wana de. Yanî wer em ê vegerin li deverê dî yanî çik mesela erebkirinê Kurd tiştêk dest wana de ji şixul tên avêtin yanî jiyana wana rû bi rû bêtir xerab dibe. Nema ji xwe re derkê dibînin cihê xwe di wê kantona de cihê xwe di nav bin wa qanûna de bi rastî nabînin ji bo wilo mecbûr dibin mişext bibin mecbûr bibin penaber bibin li rêkê digerin ji wan derabaz bin bi rastî. Kek Hesên yanê tu wek mafnazekî û mafê merovan dişopînî û tu li welatekî dijî û ev welat mafê merovan bi awayekî baş û dirust diparêze. Çi gerek e ku li deverên Kurdî were kirin da ku mafê merovan were parastin? Rastî yanî mafê mirovan li gor dewletê cîhanê danîne. Em em lê gava em bigerin em lê binerin sîh bendî ew dibe. Lê di wa benda de ez tiştekî nabînim gil devera me pêk tê ser erdê. Yanî divê. Tiştê qanûn bin, tiştên saziyê me çêkiribin li gor daxwaziya Kurda be. Divê ew qanûn bên ew qanûn divê bê danîn ku Kurd li ser erda xwe bimînin û ku mafê wana bên parastin. Mafê wan li gor mafê mirovan, mafê wan di azadiyê de, mafê wana di yanî di di azadiya raman û fikra de, mafê wana di îşê wana hebe, mafê wana û wek wê rojê hatin revandin li Efrînê çend çalakvan ji nava rojnamevan bûn di nîvê şevê de ev tiştek li Elmanya tiştek li cîhanê wilo tune yî. Yanî girtina însanan jî demê dema wê heye usûlê wêna hene bi kaxeta yê bi dadgeha yê gerek dadgehêk hebin jî dadgehen usûlê mafê mirova tê bimeşin yan ne. Belê birêz Hisên Çelebî mafnas û çalakvanê mafê mirovan zor spas ku tu ji Elmanyayê bi me re bû dem baş.